Roj baş. Li bajarê Kobanê ji bo birgeya duayî xizmet yan piştî xizmetê em ê serdana mala mamoste Hisên Mihemed Elî bikin ku 36 sala di dibistanên Kobanê de mamostayetî kiriye. Em ê li gel mamoste Hisên Mihemed Elî bîranînan vejînin û behsa wan rojê derbasbûyî bikin. Mamoste destpêkê gelek spas ji bo vê derfetê. Ez îro hatime ji bo ku li te guhdarî bikim, ji bo ku em ew kesayetiya ku hevqasî bi nav û bang li Kobanê Mamoste Hisên Mihemed Elî bêhtir ew xwe bidê naskirin ji me re. Destpêkê ez dixwazim ji te bipirsim te kengî xwendina xwe ya zanko qedan û ev deh salî te tu li mal jî rûniştî Te kengî xwendin temam kir û tu ji kengî ve dest bi mamostayetiyê kir li Kobanê? Destpêkê de silav û rêzdarî ji we re, ji qenata Rûdaw re û qenata pir balkêş e û pir giring e yanî ji min re. Ez kurê vî erdî me. Yanî ti tiştekî wanî mutemeyîzî min tune ye. Feqet yanî bavê min teva ku xwendin nedikir ji xwendinê hez dikir. Em îsrar dikir ku em bixwînin yanî û li vê derê min 1956an ez çûme mektebê îptîdaî pê re wetin Rîfiyê. Û pê re merhela din a î'dadî me dibin yanî ê orte û pê we re ku min şade sefê nihan stand yanî pir tiştekî bi êşîg e ino senewî li Kobanê tune bû û em xizan bûn yanî halê me ne pir yanî xweş bû min îsrar kir ku ez kim ille li Heleb bixwînime. 1969an ez çûme Heleb. Sê sal senewî min li wir xwendin. Dibistaneke nêvî xwe El-Kewakibî bû. Û pê re 1970 de min bekalorya stand. Ez derbasa camiayê bûm Universalê. Kuliyet Adab qism Luga El-Erebiyê pê re dibêjin. Û min heft sal derbas kirin. Tecriba min a Heleb pir dewlemend bû. Yanî wê çaxe yekî Kurd û gundî tê hesibandin, te herî li bajarekî mezin nolê Heleb yanî Heleb bajarê mezin dilê xwe kilîtin. Yanî zû ji miran re ve nabin û em jî bi vê yanî xisûsiyetê xwe bi vê mîjîmeyê Kurdî û gundî Em li Heleb yanê bes me kanibû xwe îsbat bikira. Zimanê erebî jî tiştek. Erê yanê zimanê erebî yanê taban ez xemgîn im wextê ku nadibêjim ino kurdiya min lawaz e tişkî. Bes di erebî de ez giştime cînatê erebî ye. Cîn yanî ez giştime keye û ez vegeriyam sala 1975 an min camia qedand. Taban ez ti salan nemam yanî resib nebûm û ez vegeriyam ji 75 an de heya 2010 an min karê perwerdê kir. Yanî ez şikur dikim yanî qederê xwe ku ino Ez mamosta ki yanî nacih bûm. Erê yanî karmandê we mamosta Omer, mamosta Dilbixûn zanin şagirtê min bûn. Me yanî ku niha emir vegere bê tu çi ixtiyar dikî ez ê îsa bêm ez kim elif me çira karmendê hane tewre pak di ey civak de dan mielmin yanî. Mamoste min dixwest ez wê ji te bipirsim 1975 te mamoste bûyî li Kobanê. Wê wextê mamosteyê Kurd hebûn li deverê. Xwendin ewqasî pir bû di nav Kurdan de tu bêjê kesê zanko qedandibin hatibin li vê dê karê perwerdê bikin. Taban bo jî yanî ez kanim bêjim yanî di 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 mijarê yanî siyasê ê perwerdê tişkî yanî astengî hebû ji min re ku ez bi te re bibêjim yanî kesek tune bû Ji min û şexse sê şexs tenê em ji Kobanê yanî yanî mamoste bûn. Êdî jî gî ji me re ji deran dihatin. Ji Lazqiyê dihatin, ji Hema dihatin, ji Humus dihatin, heta ji Qinêtere yanî me va ewana gî dîn va yanî qonaxana gî em tê re derbas bûn. Kes tune bû yanî yanî ez kanim bêjim ji yekî tene mamoste Eta Şêxo ew ya berî min bû Bes yanî emeliyen ê ku yanî yanî em bên dîmen tiji kir di nahê perwerdeyê de ez bûm. Yanî tesîra min, bandora min hebû yanî. Yanî min xwe nedihesiband bes yanî mamosta kim dike hezaran şagirtan ho bikim, xwendinê bikin û herfan na. Ez yanî min dinêrî ku ino ez xwedan name me. Yanî rîsaleke min heye di nêv re min yanî meşarê qewmî, meşarê netewî min yanî pir terbiya dikir min ew bizra dişand û yanî Kobanê tevek ku çiqasa astengî hebû lakin me xwe dûm ji herê reş sax dikir. Yanî em fena werga bûn. Pê re êdîna îqbaleke mezin wanî hecmake ser xwendinê û bi taybet keçê me. Yanî pir carne ez yanî meselen di refekê de bûm bi kelorya bû heftê de Qîzik bûn, keç bûn û sisê jî xort bûn yanî. Yanî erê dibe ku vaya îşekî Kobanî taybetmendiya ke meselê xwendinê qîzikan û keçan. Erê. Mamosta te gelek şagirt dane xwendin. Niha ji wan şagirtê te em bêjin ê ku meselen bûbine pizîşk, doktor yan jî bûbine tiştine dî ji xwe te bi xwe jî amaje pê kir ku her du hevkarê me Emer û Dilbixwîn jî şagirtê te bûn. Piçekî behsa wan şagirtê xwe yî ku gihiştine bêjin mirazê xwe di xwendinê de. Hinekî bêjin Emer û Dilbixwîn jî çawa bûn li cem te? Yanî ê min mamoste xwişka Rengîn yanî ez bi zarê xwe yanî fexir nabim. Çunku zarê min xeyara min e. Bes xeyara hane ji vê girîngtir, ji vê barkêştir ino resemalê min şagirtê min in. Yanî çiqasa ez kêfxweş dibim ku meselen yekê nûrê Farûq Mistefa dibêje Ustaz ku em nanekî dixwine bi xêra te em nanekî dixwîne, bi xêra qelema te me nanek xwar. Taban vaya yanî şexsiyeke Ji min re got, Kesek di Kobanê de bi saxî xwe de jê re hurmet nebû ji te bîtir. Yanî wanî ez niha yanî bi zarê xwe fexr nabim lano vaya nere gotî yanî meselake wicûdî ye dike peyda bine bes ê hane ku xeyara min heqîqî şagirtê min bûn. Yanî çiqas ez kêfxweş bim ku ez Dilbixwîn dibînim, çiqas kêfxweş bim ku ez Omer Kalo dibînim. Omer divê di vê malê de, di vî xanî de yanî ders min didanê ke em pê re dibên dewrat hebûn yanî erê. Fe yanî re'smalê mezin, sim'eta mezin no te kanibû besmak yanî şûnê pêçê xwe yanî îşte ez yanî bawerî min da ino min mektûba xwe gihand yanî gihande ci û niha wan rewş gihate guherandin. Yanî yanî vana gişkî hîn peywendiyê wan bi min re hene. Meselan ê giştine Ewropayê, giştine Rûsyayê, giştine derane li Şam, li Heleb, li Hewlêrê. Fe vana gişkî yanî cihê kêfxweşî û şehnaziyê min e. Mamoste te pirtûkek jî çêkiribû li ser Kobanê bi zimanê erebî ez dibêjim. Ev pirtûka li ber destê me ye. Ev jî pirtûka te bû kîjan salê, sala 2016 li behsa dîroka Kobanê tê de dike yan jî taybetmendiyên Kobanê bi giştî? Erê yanî ez bi xwe dibêm no Kobanê yanî bajarekî bi emr ne pir mezin e. Yanî yanî 1912 de ava bûye û girêdanê avakirinê Kobanê bi bi xeta trênê û tehdîratê yanî şerê jiyanî sifteh yanî temaşerekê dibê ribe darretê nafia yanî yek diwa tiştekî xerab tiştekî tiştekî jê çê çê dibe. Kobanê ji vê meselê yanî taybetmendiyaka xwe heye. Ez bi tirs bûm eno vê tarîxê Kobanê winda be. Yanî Kobanê hîro. Yanî xwe li dênê nake xwedî. Yanî va yanî tirsa min ji vê tirsê bû ku ino vê va tarîxa winda be ye. Vê va mecmûê beşerî ê mirovahî ku li Kobanê hatin ser vê şanoyê, Kobanê şanoyek e, şano bû. Yanî her kesekî dewra xwe tê de hîst. Ê ku mirin rehet rehet, ê ku va dîmenan dîn, ê ku cizekî ji vê yanî hedesê bû rehet rehet mirin. Ez tirsiyam ji min re digotin yanî mesela yekê nolê kek Omer, yekê nolê mesela Omer Elîş rehmetî Saz Xişman digot divê ku tu Kobanê yanî ser tiştekî binivisînî li eno sibeda Tiştek bi tarîxê pir nelîstin yanî bi tiştekî nelîstin tarîx pir pê tê lîstin. Erê. Û pê re meselê Zakîrê ku mir maneta ew ewana gî pê re çûn. Rehet rehet waya jî qanûna yanî jiyanê ye, qanûna heyatê ye. Ino rehet rehet dike mecmûeke beşerî niderkevine. Dibe ku va mecmûe zanibe ku dênê xwe çi bû. Yanî çito bû. Fe ez rûniştim 2012 Min dest pê kir. Min ino deynekî Kobanê ino dawiya namê min ji miletê min re ji bajarê min re divê ku ez tiştekî li ser binifisînim û va yanî kîtab pirtûka ne haleke tewsîqî ye mamoste Rengîn yanî vaya di nêv dilê min û hestê min de hate strandin yanî kîtab ne tewsîq tarîxî ye. Kitab îbara an meşhediyek e. Yanî tiştê hanî ku yanî bi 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 kamêre bê bê teswîrkirin min min pirsan kir. Yanî resm bil kelîmet. Yanî min Kobanê îade kir dobeke din sax kir derecê ku min rokê wanî ser vê kitabe ji min re digotin mamoste yanî Kobanê niha wanî bû. Erê Kobanê, Kobane dihinî pir elaqê xwe bi Kobanê hêro pirtir neye. Mamoste niha ez û te di 36 sala di dibistanê Kobanê de ders daye, ez û te mê niha herin wan dibistanan bibînin, em ê li wê dê bêhtir. Bes ez ê pir bêşeme le'no hatiye rûxandine bes divê ku em li ser yanî etlalan bisekinin. Heta etlal îsa tune ne erê. Baş e, ez te em ê niha herin wir û bêhtir ji nêzîk ve bibînin. Va dibistan niha em ketine herêma dibistana me digot mektebê reş. Min di vê derê sê sal derbas kirin. Va mekteba 1966 an de ava bû. Yanî em Kanim bêjim yanî difa me a tewre sifteh bû. Em hatine vê derê, sê sal me li vê derê derbas kirin. Mektebeke xweş bû. Va darê hana ku nat xewinên me çandin wexta em li vir bûn. Û mektebeke yanî tê de yanî pir miraet kirine nahiyê royê û şewq û sî yanî pir xweş e. Niha va mektebana yanî nizamê tabqana û yanî ne pir ew e yanî xweş e. Va mekteba pir nemûzecî, pir yanî cihê şanaziyê kêfxweşiyê me bû. Erê a. Çîroka vê dibistanê çi ye? Ya vê zibistanê dibistan vana pir bi xemgînî tê gotin yanî te niha ji min pirs kir ez xemgîn bûm lano vana gişkî zumelayê me bûn him şagirtê min bûn berê pê re jî gî bûne muderis yanî bûne mamoste vana yanî kamilî vê mektebê grûpê vê mektebê ji mudîr de heyanî azin çûne Heleb ku herin yanî meaşê xwe bigirin bi rêva DAIŞ ewna girtin. Û û xeberê wan ji wê çaxê de 1914 de heya niha xeberê wan tune. 2000. Erê. 2014 de erê. Yani te dibên edadiyet li wehdê. Taban niha mekteba Şehîd Dicle û Firat e. Erê. Yani him yani zikrayatê me vê mektebe de hene him hate cî xemgînî lê Yanî yanî mektebek gişkî ew karmendane ew grûpa gişkî herin û tu xeber li ser wan heyanî vê lehzê tune ne. Mamoste di dawî de te dixwest çi bêjî? Ez kêfxweş im bi hatina we û bi xêr hatine Kobanê. Va welata yanî welatekî yanî tê de. Pir êtigî hatine dîn, pir şer bû û yanî kon tişkî berê çend salan batan va xereba bû gî yanî vana çêkirin û min diya min e taybet e şexsî ku ez rikê kanibim her me Kurdistana Iraqê her me Hewlêrê û ê hane pir e girîng e ku ez kanim kîtaba xwe ser Kobanî diyarê kek Mesûd bikim.